Zarok bê gunehin lê bêçare ne jî û di şer û cenga de qurbaniyê mezinin û dibin kerîsta bazarê nemrovanî de kirî firotin bi watê kirin. Rojnameya Brîtanî Guardian dergehê lêkolînê ser vê babeta hezdar vekiriye li ser zarokên penebir yê bê xudanê xwe gihiştîn welatên Ewropa û tirsa mezin ku zarok ketibin destê bazirganê mirovan de ku endamê laşê watên firotin yan jî karê seksî bi wan dibe. Li gorî serkirdê polîsên Ewropî berên download ku 26,000 zarok bê seropêjin bûne piştî derbasî welatê Ewropî bûne û ev zarok bêxwedî gihiştine Ewropayê. Ji wan zarokan 5,000 zarok li Îtalya û 1,000 zarok li Swêdê wenda bûne ku piştî bifermî navê wa di dezgehê penebere de hatiye tomarkirin û download di şîrovekirina gotina xwe de got lê gerîn û lêkolîn berdewam e. Lê em negihane ti encam e. Ji ber va sedema em dibêjin ku destê qaçaxçiyan bazirganê mirova di wendabûna wa zaroka de heye. Destgeha alîkariya zaroka tekez kir li gorî lêkolînên wê ku 24,000 zarok bêxwediyê xwe derbasî welatê Ewropa bûne û wenda bûne. Serkirdeyek din ji polîsê Ewropî da zanîn ku qaçaxçî û mafiyên dizîna zaroka çalak bûne di vê demî de û em berdewamin di karê xwe de deku wa rawestînin. Lê xuyaya destê welatan di vî karê bazirganiya zaroka û nemrovahî de heye.